Temaşevanên birêz niha jî nivîskar Xalid Îbrahîm mêvanê min e. Mamoste Xalid dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Hûn û malbata xwe ve çawa rastî gefan hatine, kîjan alî hûn tehdîd kirine? Silav û rêz ji te û çi kesê hazir û berî her tiştî rehma Xwedê li şehîdê Kurd û Kurdistanê bin û bara û bara serê Abdullah Ocalan sax be. Ji ber ji ber nexema vê partiyê yê ev şehîd di ber axa Kurdistanê bêne kuştin yanî. Bi rastî roja ewil tehdîd hat ji min re deriya Massengerê de min ji xwe re nekir tiştek yanî. Min got yek ji xwe re tiştek daniye ez nakim wilo ev dengî. Ji ber berî niha gelek xortê me hatin tehdîdkirin û tiştekî ne nihe yanî. Hate bîra min bê çilo wada Mişel Temo hat kuştin, wada Ciwan Gutna hat kuştin, Ebû Candî hat kuştin. Xortê me nebedî bûn wek Emîr Hamid, wek Behzad Dorsin, wek ew heşt dibatê me yê Kurd nebedî bûn, kes nizan bê niha li kû derê ne. Par pêrar xortê me yê Mala Elîko ew jî îlamîkê yanî wî revandin, tiliyê wî şikenandin û biriya mehkê jî xortê me yê îlamî ê Yekîtî Mîdya Cîndar Berekat ew jî wek gotî wî nebedî kiribû şûle saetkê di dwa lê xistibûn, tiliyê wî êşandibûn, parsiyê şikenandibûn. Yani ev tiştekî bi rastî ne nehe yanî te fêm kir çilo. Roja ewil min nekir tiştek yanî bes lê roja di dwa Asya piştî min ev meqala xwe min da xuyakirin ser ew rûkela xwe nî Facebookê û gelek mewaqe daxistin bi rastî îca îtîsalak hat ji min re. Rastî ez mam ecêb ma yanî tehdîdek mubaşer bi min û aîla min û zarokê min û ehlê min di hundir de û yanî yanî Şandin. Kîjan alî Messengerê bi te re diaxivîn û tehdîd ji te re şandin? Ne min ji te re got telefon reqama wê na windayî bû yanî reqama xas bû. Te fêm kir bes lê kesê ji mir danî li ser Messenger wa heta niha muhadesa wî hazir e yanî te fêm kir çaw hîna em hesib nekiriye yanî bes lê wek min got yanî cara ewil min nekir tiştek yanî min got li ser Facebookê yekî ji xwe tiştek gotiye min nekir tiştek bes lê adnî rojê bi rastî îtîsal îtîsalekî gelkî nexweş bû û tehdîdek mubaşer bi min û aîla min û pîreka min û heta got jî yanî got em nas dikin pîreka te kî ye û keça kê ye û ji Enteriyê yî û ji Qamişlo yê û em karin û em karin te ji hundir derxînin yanî te fêm kir çilo û û bê bavê te kî û merivê te kî ne û biranê te kî ne te fêm kir çawa tê xwanê tirhet rûnanê û ev demek dûr em muraqibiya wed'ê te dikin. Tu gelekî pê diçi û heta vir bes yanî û demek nêzîk ne dûr, demek nêzîk ne dûr em ê bihêlin te li ser kaboka xwe rûnê yanî te fêm kir çilo. Belê. Ji ber vê yekê jî bi rastî min ilm da aîla xwe ji ber ez anaka di wed'ekî min sihî heye ez garantînê de me ez korona me ez niha li halê xwe me min ilm da wan ji bo gihaya wan jî hebe. û Xwedê yani ez ev uslûbê wan yani ev Mamosta Xalid malbata te jî li Rojavayê Kurdistanê ew jî rastî gefan hatine yan na? Dengê te nayê min? Malbata te li Rojavayê Kurdistanê ew jî rastî gef û tehdîdan hatine yan na? Na na hîna kesek ji ehlê me ji Sûriyê hîna bi mir neaxiviye ser vî mewduî de. û hîna kesek nêzîkê wan nebûye yanî. Belê. Gotara ya herî dawiyê te belav kiriye piştî wê tu rastî gefan hat. Ev gotara bi navê Sicin El Heseke. Dengê te nayê qusûrê efû ke. Ma Mamosta Xalid, te got piştî ku te meqal, gotar belav kir tu rastî tehdîdan hatî. Kîjan gotar gotara dawiyê ya ser bûyerên Hesekê yan gotarekê dî bû? Na na li ser mijara zindana Hesekê bû û par û par dîsa jî tehdîd hat min ji ber ev romanek min danîbû. Bi enwanê wêna Esîletu Demî wen Nedem ev heqîqa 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 yani pkk hemû tê de ye. Şerê pkk di Kurdistana Sûrî de û ev xortê me yî nestêhle di ber çi de hatine kuştin. Di ber çi de hatine kuştin. Yani dona pêr yek ji wan dibêje çi? Dibê wala em herekak însanî ne. Yaxî yaxî baş e herekak însanî ye nexwe ev ev hezara xortê me hatine kuştin ji bo çi ye? Ji bo dibê wala ez herekak însanî me. Belê. Baş e birêz Xalid yanî mebest û armanc ji van kiryaran çi ye? Çima dixwazin kesekî ku kiryar û reftar û binpêkirinên wan diyar û eşkere dike, çima dixwazin qir bikin, tune bikin, bêdeng bikin? Naxwazin ji ber naxwazin ew bi xwe bi rastî ji qelemê ditirsin yanî ew naxwazin tiştê rast bê bêne gotin. Dixwaze ew îdeolojiya wan û felsefa wan a gil ser rabûye. Te fêm kir çawa? Ji ber bi rastî munezemek irhabî ye, tiştekî ne ji miletê kurdî re dikin û ne ji qediya kurdî re dikin û hebûna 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 PKK wek hebûna şîa. Niha bala xwe bide şîa di çi bajarî de hewldora dinyayê de meşakil hene û PKK jî li kîjan bajarê hebe meşakil hene. Yanî berî niha 50,000 gund şewitandin li Tirkî, 50,000 şehîd danîne ka çi bi ser xistine. Yanî îro ro yanî îro ro kewadirê PKK Kurdê Tirkî tehekumê bi qediya Kurdî dikin li Sûrî. Yanî hatine ji bo qediya Kurdî bi carkê yanî gotî winda bikin yanî. Xetek xetek neqewmiye mixabin, xetek qatil e, te fêm kir çilo? Yanî naxwazin rastî bi ser keve. Belê. Yanî va ti em ba yanî em bala xwe didêne çi bajarê me yî heyî li Kurdistana Sûrî hemû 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 bûne meqabir, hemû bûne tirb, hemû bû yanî malek tune û şehîdek tê çênekirin, malek tune û yekî muaq tê çênekirin. Ev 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 îdeolojiya wan îro ro mixabin serê 70% ji miletê me yî Sûrî îro ro muteatif bi wan re. Ew li ser vî karî şixulîn û tê di bi ser ketine. Belê. Baş e mamosta Xalid, bi rastî em dixwazin bêhtir bi te re dirêj bikin. Lê rewşa te ya tenduristiyê ne aram e. Em jî hêviya selametiyê ji te re dixwazin. Dawên pirsyar bi rastî te jî gotarek li ser vê mijarê te belav kiriye. Li ser wê yekê jî tu rastî gef û tehdîdan hatiye. Rewşa rewş bi giştî li Hesekê hûn çawa yanî ser çi esasê li ser çi bingehê Tu dibêjî li wê derê bêjin şano ye, mesrehî li wê derê hatiye çêkirin. Ji ber ev ne ev ev ne cara ewil e. Çi cara ge ev PKK dikeve astengiyê di dîsa propagandek neh çê dike. Yani gelek pirs hene divê divê gembînin holê yani ana ev ev nefeqa ge çê bûyî di bin hepsê de ji bo çi ye? Te te 2000 3000 exter irhabî di alemê de te hemû kom kirine û top kirine di bajarekê de wek Hesekê ji bo çi ye? Yani çima hikûmeta Iraqî wan nebir cem xwe? Ev yek a di dua roja weda mişkilê me bihîstin û gelek agir û gelek mazot şewitandin hawîdora hepsê. Ji bo çi? Ji bo ji bo gelek ewr çê bibe û ji bo ji bo ji bo teyaranê istitlaa Amerîkî şaşomaşo bibe ev tê. Dê teten pir çawa? Ev silah hemû teyîra hemû ji ku hatin? Yani PKK PKK karê îro ro Encumena Kurdî yan an mecmuek ji miletê yani ê sivîl gava ki derkeve mudaharakê kare bi doşka û bi debaba vê alemê hemû hesr bike ji bo dernekevin mudaharê ev îsal sê sal zindanek wek hepsa Hesekê û heqas Daişî tê de û heqas irhabî tê de xweşik neparastin. Ê min nerîna min de gi tu nikar eskerê xwe biparêzî, tu nikar miletê xwe jî biparêzî û tu nikar bi miletê xwe biparêzî îzan Tu nikare tu welata jî ava bike. Belê. Gelek spas mamosta Xalid hêviya selametiyê ji te re dixwazin bi hêvîne ku piştî tu ji karantînê derketî bi rêkarên xwe jî rabî berê xwe bidê dadgehên Almanî da ku ev gilî û gefên ku tu rastî hatî. Bi rastî em hêviya selametiyê ji te re dixwazin. Gelek spas ji bo nivîskar Xalid Îbrahîm ji Almanya tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.